Ev peyman pêvajoyek bû, di nirî pêvajoyekê de çêbû. Ji 18 meha yekê dest pê kir û zan waçaxê me îtîfaqek ragihand û waçaxê me îmze kiribû. Lê belê çerçeva wê îtîfaqê teng bû, li ser wê sekinandin gerek bû, şûrevekirin gerek bû. Ji ber wê jî 27 mehê vê mehê em çûne Şamê, yanî dîsa li gel Serokê Komarê Ehmed Şera civînê me çêbû. Civînekî dirêj çêbû. Dûr de me li ser naverokê peymanê me li hev kir û hîro vê sibê dîsa piştî ku telefonek naber min û Serokê Komarê de çêbû, ev îtîfaq me îmze kir û me ji rayê giştî re jî da xuya kirin. Mijara herî esasî em dixwazin ku gelê me zanibe di vê peymanê de ew e agirbest bû. Ev demeke dem celkî ku ev şera dest pê kiriye. Gelek hewldanê me çêbûn ji bo ku va şer were sekinandin. Xeterê ê komkujiyê li dijî gelê me hebû. Planekî mezin hebû. Û ji bo ku em pêşî wê bigirin gelek hewldanê me çêbûn. Em dizanin pertekê gelê me jî gelek deran çêbû. Lê belê lê mixabin yanî me dît ku helwestên hêzên navnetewî ne li wê astê ne ku vê êrişê bisekînin. Ji bo wê jî me jî pêwîstî dît ku em biryarekê vî rengî bigirin û herin îtîfaqekê vî rengî û vî rengî li pêşê ev êrişê ku hene planê komkujiyê hene, plana mezin ê ku li dijî gelê me hene ku li dijî wê bisekinin û ji bona ku em kanibin mafê gelê xwe biparêzin. Belê. Niha yek ji xalên evê peymanê û bi rastî bûye cihê heta mirov dikare bêje hesasiyetê, derbasbûna hêzên ewlekariya hundirîn, bi gotinek din Emn el Am ji nava Hesekê û Qamişlo re wekî ku di peymanê de hatî nivîsandin, ev çawa be yanî pêdiviya bê vê bi şîroveyê heye? Spas ji bo ku te va sola pirs kir, em jî dixwazin vê ronî bikin. Berî her tiştî ez vê bêjim, yanî di îtîfaqê de heye herêmê kurdî, çi bajar çi gund. Wê artêşa Sûriyê nekevêkî. Ev beşek esasî ye. Hatê bêrikin. Çi li Cezîrê dibe, çi li Kobanê dibe. Dîsa erka esasî a parastina hundirîn yanî a bajarên Kurdan, gundê Kurdan wê hêzên me ê evlekarî ê ku niha wê di hundirî Wezareta Hundir ê Sûriyê de ku entegrasyonê wê çêbe ew wan pê rabin. Eva wê di dî mehê de dest pê bike û hetanî ku va entegrasyon temam dibe. Me li hev kir ku hêzekî mehdûd hejmara xwe bêli, hejmarê çend arac bin, erebe bin bêli, hêzekî bêli ê were ê derbasî bajarê Hesekê Mireba Emnî, bajarê Qamişlê yanî Mireba Emnî li wê derkê ê derbasî wir be. Dûr de ji bona erka erka ku entegrasyonê ê wa saziyana saziyên ku li wê derkê bi dewletê re bide çêkirin. Ev hêzên ku were erkekî xwe heye, erkekî xwe yê bêlê heye, erka xwe di mijarê entegrasyonê de girêdayî ne ku li ser hemî bajar, hemî derê wisa seytere bike. Û helbet dîsa wê di çerçovê xebatekê de ê were kirine û avana ê Xebatên wan jî hetanî ku entegrasyon were çêkirin, taybet entegrasyonê hêzên ê hundirîn were çêkirin lê xebatên wan heta çaxê dewam bike. Yanî piştî ku vê xebata xwe biqedînin wê ji vê herêmê derkevin bi dîtina te? Yanî êdî ew e, êdî pêwîstî bi wan namîne ji ber ku hêzên ewlekariya hundir dibin beşekî resmî ê dewleta Sûrî ew ne ê wê erkê parastinê ê bajaran û gundan û rêkanê rabin. Baş e, ji ber ku niha di vê peymanê de niha li gor hatî gotin, bi rastî jî di nava Kurda de hesasiyetek bi vî awayî mezin çêbûye ku hêzên ewlekariya hundirîn yan jî Emn el-Amê derbasî vê deverê bibin. Her kes dibêje ku wê di vê derê de belav bibin û xwe li vê derê bi cî bikin. Loma. Na, tiştek wisa nîne. Va mesela gişkê bi rêk û pêk were meşandin. Komîtê me ê tensîqê hene, yanî ji terefê me de, ji terefê wan de rayedarê me hene. Yê ku werin wê bi hevdira tensîq bikin di çerçeveyê xetakî mueyen de, bêli de, karekî bêli ew jî karê îdarî ne. Yanî karê îdarî de girêdayî ne, ne karê emnî ne. Ez vê ser tekez dikim. Ê werin çêkirin wê hetanî ku erkê xwe ê îdarî û mijarê entegrasyonê de girêdayî ku pê rabin, mijarê demcê de pêk rabin. Ê heta we çaxê wê xebatek were meşandin. Dîsa hinek saziyên ê dewletê de girêdayî hene wekî me'ber, mesela Qamişli, me'bera Qamişli, matar hebin, belkî di wa deran de jî yanî erkê wan hebin, erkê xwe rabin. Lê belê erkekî xwe yê ku wisa li ser. bajêr belav bin û seytere bikin erkê xwe ewlekarî giştî şêk wisa nîne. Eva erkê hêzên ê ewlekarî ê hundir ê ku na hene ew ê ku wê em ser dişixulin ku ew re bibin yek yanî bi hêzên ê ewlekarî Sûrî giştî re bibin yek ew ne ê vê karî rabin. Ji bo wê em ji vî de gerek gelê me rehet be î warê te pirsgirêkî ewlekarî nînin û bilakis gerek gelê me li yanî li gel hêzên xwe bin, li gel di cihê warê xwe de bin û piştgiriyê bidin saziyên me ê îdarî ê ku hene ji bo ku ev pêvajoyê bi şêwazekî serkeftî pêk were. Baş. Piştî ku ev peyman hat belavkirin pirsek bi vî awayî derdikeve yanî piştî 15 salan di nava Rojavayê Kurdistanê de mirov dikare bêje li gor vê peymanê û li gor van şert û mercên heyî Kurdên Rojavayê Kurdistanê çi bi dest xistin? Na em bêjin çitê ku me hêvî kirî me bi dest xistine elbete ne rast e. Yanî yani hedefê me ji vê yanî bilindtir bûn. Lê belê tiştê ku me yanî çitê ku me dest xistine jî ku yanî tiştekî em bêjin hindike jî ne li gorî xastekê me careke de ew jî em yanî va keda ku heta niha tê kirin em ê vê kedê yanî biçûk bikin. Ez dixwazim vê hinekî din fere vê bînim ziman. Beşek esasî ê va tîfaqê ku hatî kirin parastina xusiyetê herêmê Kurdî ye. Bi hemû alî de, bi alî leşkerî de, alî evlekarî de û di alî îdarî de. Heta di alî siyasî de jî. Yani di alîkê de jî ez karim bêjim heta rêjayekê destkeftên ku hene hatine parastin. Ne wek ku me xwestî, ne wek em dixwazin. Ev hîn mijarekî tekoşînê ê dewam bike. Lê belê heye. Mesela berî her tiştî ez karim vê bêjim. Yani di halê ew de di warî ê çandê de, di warî xwendinê de, di warî keda ku hatî kirin, helbet tenê were parastin. Xwendinê ku em bêjin zaroka zarokê me yanî dikin çima di medresan de heta nîcamê ev were ew kir were resmî kirin. Ev me ser îtîfaq kiriye, îtîfaqê de heye. Û ji bo ku va kanibin xwendina xwe dewam bikin, ji bo wê wê hevdîtin dewam bikin, yanî bi wezaretên ê ê vê mijara de girêdayî, ji bo ku em kanibin yanî va destkeftane biparêzin, ê were dewam kirin. Di halê îdarî de yanî tevayî îdarekirina herêmê ku em herêmê Kurdan em jê re dibêjin, çi Cezîrê çi Kobanê, di hemî aliyan de, di hemî astan de Wê ji terefê xelkê mentiqê de, gelê mentiqê de were meşandin. Heta ez karim bêjim ê ku nadimeşînin wê bi rengekî dîtir ê xwe dewam bikin. Yanî erkê xwe wê ê were dewam kirine. Û di halê evlekarê de yanî dîsa evlekarê va herêmane hemîşî wê ê di destê hêzê me ku na bi Wezareta Hundir a Sûriyê de ê bibe yek. Ê destê wan de û rêyadarê wan jî hemîşkî wê Rêyadarê ku niha vî karî dimeşîn ê birê wan de were dewam kirin. Di encam de di ser erdê yani va saziyên ku gelê me di va pêvajoya şoreşê de dest xwe xistî di herêmê Kurdî de di bajar û gundê Kurda de wê nêne guhertin ê wê dewam bike. Ji ber wê ez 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 eva ne ewe kêm dike yani eva jî ne astek kêm dike eva yani gelek destkeftî destkeftiyên ê ku şoreşê têne parastin. Lê belê Gavê em bêjin yanî tumuhatê me, hedefê me herî mezin ê ku yanî ê ku me ji bo wê tekoşîn kirî dîsa di gelek meselê statû de gelek meselê din de gelek tiştê ku kêm hene û ku em gerek hîn ji bo wê tekoşîna xwe dewam bikin dest xwe xînin jî hene. Baş e. Niha ev mijar hatin zelalkirin. Yek xalên peymanê mijara Hêzên Sûriya Demokratîk, hêzên parastinê ne. Ew mijara wê çawa ye? Entegrasyona wê dê çawa be, bi çi rengî be û belavkirin wê bi çi awayî be him li Cezîrê him jî li Kobanê? Na dîsa ev jî ew e mijarekî ku tê de em karin bêjin me destkeftê şoreşê parastine. Çi li yanî herêma Cezîrê çi Dêrik dibe çi yanî navça Qamişlê dibe çi Hesekê dibe çi Kobanê dibe. Yani hêzên ê Qesedê ê ku li va herêma ne ê xwe bi şeklî toxayê, şeklî lîwa ê xwe ê ê ê riva werin tevgerkirin û wê beşek bibin beşekî fermî ji Wezareta a Parastina ya Sûrî. Yani dîsa em karin bêjin yani hêzên ê va herêman ê ku heta na hebûn. Ewana dîsa wê va herêmana biparêzînin. Baş e, niha ji bo Kobanê bi taybet pirs tê kirin. Di tifaqê de heye ku dorpêça li ser Kobanê bi dawî bibe. Mînak meselen niha li nav kolanê behsa vê tê kirin. Rewşa Kobanê îro roj nêzîkî rewşa Şêx Meqsûd e. Na vê rabe ê dayû ê dayû were. Ev tifaq me hîro îmze kir. Wê di du mehê yanî piştî sê rojan wê têkeve meriyetê. Heta we çaxê divê yanî hêzên ê eskerî, hêzên leşkerî çi li Cezî, mentiqa Cezîrê dibe gerek bikişin. Yanî hêzê ê li Cezîrê jî gerek ji herêmê derkevin, qedemekî mezin xwe paşta bidin. Heman tişt li Kobanê jî gerek yanî hêzên ê ku hatine mentiqê, hêzê girêdayî Wezareta Parastina Sûriyê gerek ew ne ji xwe yanî paşta bikişînin. Helbet hêzê me jî gerek ji bajara derkevin. Yanî bajarê ê ku heyîn di nav bajara der çikûn bo parastina bajaran hat bajaran de ew jî ji bajara derkevin ew jî li kêlek bajaran wê di sekenê xwe de di yanî cihê xwe yê leşkerî de wê bi cih bibin. Ez bawer dikim eva gavê ku pêk were yanî wê ev mijarên ê ambargo ê ku rewşa ku niha heyî ew jî wê ji ortê re be. Te behsa xisûsiyeta herêmên kurdî kir. Îro roj Dêrik heye, Heseke heye, Qamişlo heye, Kobanê lê di nav de Efrîn û Serêkaniyê hene. Rewşa van çawa hat gotûbêjkirin? Wê wê yanî rewşa xelkê wê, rewşa va bajara wê çawa be? Yanî helbet niha yanî Efrîn û Serêkaniyê û Girê Spî ne wekî bajarên ku ne hêzê qesedê tê de ne û tê de serwer in. Ev vana yanî ew ne dibin yanî Serweriya me dane, ew yanî hêzên dîtir tê dane. Lê belê ew rewşa jî gerek biqede, ew jî gerek werin yanî ev ew jî gerek were serrastkirin. Yanî Efrîn yanî serê kanê Efrîn herêmekî bajarê Kurdan in. Efrîn sedî not Kurd e. Yanî bajar û tev gundewarê wê. Ev îtîfaqa ku me ji bona herêmê Kurdî kirî, yanî çi di halî ziman de be, çi di halî rêveberê de be, helbeten gerek ji bona Efrînê jî derbasdar be. Belkî hema rojek û du roja pêk netê, belkî hîn zeman pê gerek be. Lê di dawê de yanî îtîfaq ji bo herêmê Kurdî hatiye kirine. Yani ji bona yanî bajarên Kurdan hatine kirine. Ew Efrîn jî yek ji wan e, ê were kirine. Belkî hinekî zehmet be, yanî hîn zeman pê gerek be heta ku em bêjin di wir de pêşketin werin çêkirin ji ber ku hine hêzê tir jî wê derkevdane. Lê belê wekî em bêjin halî demdirêj de her ê wisa be. Lê anha di îtîfaqê de heye, em el hev kirî hatê nivîsandine, wê veger çêbê û dîsa pêwîst e yanî hinek erkdarkirinê ê herêmî jî gorî şert û mercê ku hene ew jî tê de cî bigirin. Yanî hetanî ku em bêjin di demê pêş me de wekî gav dinî min gotî ku îtîfaqên ku ji bona bajarên Kurdan ê ku niha qesedê tê de ku me li hev dikirî ji bo wê derkê jî were derbasdarkirin. Yek ji xalên din yanî te pêşî ronî avêt ser dixwazim berfireh bibe. Niha li herêma li Rojavayê Kurdistanê bi hema mirov dikare bêje bi dehezaran karmendên Rêveberiya Xweser hene, saziyê wê hene. Îro her kes li qedera xwe dipirse wê li gor vê peymanê êdî ew ê çawa bibe? Na ez karim bi gotinekê bêjim yanî wê heke jî xwe de bimîne. Eva ew e yanî wisa ev jî beşekî esasî yê îtîfaqê ye. Eva gerek werin resmî kirin. Zaten na ev yek ji erkên ev hêzên ê parast yanî hêzên ê ewlekariya hundir ê ku a girêdayî Wezareta Hundir Hundirîn ê Sûriyê ê ku werin Qamişliyê werin Hesekê yek ji erka wan jî ev e. Saziyên dewletê ê ku hene ji bo ku niva werin avakirin yanî hinek sazî hene ji xwe zatî nebûn. Berê di bin destê rejîma Sûriyê de bûn dema Esed de û nehatibû şixulandin yanî saziyên ê ku dewletê de dîrek girêdayî wekî saziyên pasaportan û ê sicil medenî, sicil eqarî tiştê wisa hene. Wekî matar ê ku berê dewletê dan şixulandin. Hinek saziyên nû werin avakirin lê saziyên dîtir ê ku berê rêveberiya xwe ser birêve dibirin, îş dimeşandin ewana wê entegrasyona wê demja wê bi şeklekî resmî bi wezaretên ê manî, wezaretên ê ku eleqedar ê wan re were çêkirin. Helbetin yanî di kadirên êva saziyana, êva mudiriyatana hemî çi berpirsyar dibin, çi muwezzef dibin, evana gerek werin tespîtkirin, werin fermîkirin. Eva jî helbetin wê bi ew re were kirin. Yanî muhafaza, yanî muhafizê ê Hesekê ew ê ku bi xwe wê ji terefî yanî gelê mentiqê de were bêlikirin. Gelê Kurd. Gelê Kurd de were bêlikirin. Ji terefê qesedê de were bêlikirin. Û gel wezaretê menî ev wan re hevdire werin bêrekirin ji bona wê lijne hebin. Ez bawer dikim hinekî wê zemanek pê gerek bê. Lê belê ez karim vê bêjim yanî biryar ew e ku tevayî yanî muwezzef û berpisyar ê va saziyane ê ku rewşa wan guncaw bê yanî bêjin gorî meqayîsa bin wekî dibêjin yanî rewşa wan guncaw bê ew neyê werin tespîtkirin û ê karê xwe dewam bikin. Belê. Ji dehê Adarê û heta îro yanî ev belkî cara sisiya ne îtîfaq tê belavkirin. Garantî wekî Fransa û Amerîka di vî warî de vê gavê çawa ne? Mînak em bêjin wê çaxê îtîfaq jî çêbûn, êrîş dîsa li vê herêmê çêbûn. Eger ku êrîş vê carê çêbibin wê helwesta van welatan vê carê çawa be? Na ev destpêka xeftena xwe de got yanî ev îtîfaq di hundir pêvajoyeke de hate çêkirin. Yani pêvajoya vî şerî de hate çêkirin. Di vî pêvajoyê de her hêzên navnetewî me re bûn. Ew jî di civînê me de bûn. Me civîn li Hevlêrê çêkirin, li me civîn li Şamê çêkirin, me li vir çêkirin, ew her nav de bûn. Em taybet jî Amerîkî û Fransî nav de bûn. Yani û ewa wan tê de hebû, yanî erêkirina wan jî vayşan de hebû. Ji ber wê jî berpirsyartiya wan hember wê heye. Yani berpirsyartiyekî wan ê cidî heye. Û ez bawer dikim ewek jî heye, wisa wî halî de yanî hişyarbûnek heye. Û li ser wî esasî Serokê Amerîka Trump bi xwe yanî Serok Komarê Sûriyê re axift ji bona ve meselana. Yek ji mijarê axiftî ev bû. Yanî ev mijar hatin axaftin tê de. Serokê Fransa çend car axift. Bi xwe jî yanî Duh telefonekî me hebû vê re, yanî got ez e em ez ê bibim garantorê siyasî ji bona vê îtîfaqê ku hûn çêbikin. Hîn we çaxê me îmze nekiribû. Eger hûn îmze bikin em bibin yanî ez ê bibim ew garantorê ê siyasî ji bona vê. Bi giştî ew e heye yani bawer dikim xwedî derketinek li vê îtîfaqê heye. Lê belê yanî pêwîst dike em wan re dewam bikin ji bona ku em karin misoker bikin ku ev hêzane gerek bi wacibê xwe ê garantorî rabin. Baş. Di va pêvajoya êrîşa û şer de pir malbat niha dipirsin. Zarokê wan hatine girtin, dîl girtin. Hejmara wan li gor ku tê gotin zêde yî jî. Ev mijarê han bi Şamê re hat gotûbêjkirin ji bo çarenûsa van kesên ku vê gavê girtî ne. Na va mijareke ku me li hev dik kiriye. Ez bar dikim yanî belkî çend caran yanî axaftinê me û ê Serok Komar bi hev de re çêbû me li hev dikiribû ku em wana vegerînin lê belê va dereng ket. Wana dîsa mijareke ku ne em ser disekin gerek di pêkanîna wê de yanî tê de derengî hatî çêkirine. Piştî ku madem ku va tîfaqa hat ew kirin hat îmzekirin êdî yek ji ew ê me esasî yanî gerek yanî yek ji erkê me esasî ku em kanibin Ev yanî kesê me ku ketine dest çi hêzên dewletê ê fermî çi jî ê ê eşîran em wana kanibin ew bikin yanî wana vegerînin û va yek mijarek me esasî ku nam ser sekinin ji bo ku em ew bikin yanî ser ji bo ku em pêk bînin. Ew heye di levatina me de heye lê belê şopandin û pêkanîna wê gerek e. Pirsekî yanî dikare bibêje taybet û him jî di nav xwe de giştî dihewîne. Piştî ev nîqaşa ku niha me kir, wekî Mezlûm Ebdî wê ji niha û şûn de di nava civaka Kurd a Rojava de wê çawa be? Bi rastî va pêvajoya dawî de gelek pişniyar ji min re hatin ji bo ku ez di nav karê dewletê de cî bigirim. Min şûnê wê min hevalê xwe ew kirin yanî min hevalê xwe guncaw dîtin. Ew pişniyar kirin ji bo wê û ez ê wisa jî bikim yanî hevalê xwe ji bo hinek erkan pişniyar bikim. Lê belê ez di nav gelê xwe de bim. Ez ê li gel gelê xwe bim. Erkê xebatekî me gelekî mezin heye. Em Yekîtiya Kurdî ku heta niha hebû hêzê Kurdî em ê va gavekî daha pêşdartir bibin. Heta niha me yanî Yekîtiya Gelê Kurd ê Partiyê Kurd çêkiribûn û heyetekî wan hevbeş çêbû ji bo va meseleyê hevdîtinan. Lê belê niha merceî gerek e, merceekî Kurdî gerek em çêbikin. Cismekî Kurdî yek ji bo tevayî hêzên siyasî ê Rojava û li gel şexsiyetê ku hene em gerek çê bikin. Ez ê di wê de yanî rola xwe rabim eva yanî erkekî ser milê min e. Bi kurteyê ez ê nav ez ê nav gelê xwe de bim, li gel gelê xwe bim û û tiştê ku heta ne me pêk neanî ew ê ku di vê îtîfaqê de em yanî kêm dibînin û gelê me kêm dibîne ji bo ku em wan jî pêk bînin em hev di re vê têkoşînê dewam bikin. Di nava van rojên derbasbûyî de we helwesta hêzên yan jî him hêzên siyasî yên Kurd li derveyî Rojava û him jî gelê Kurd yê aliyên din ên Kurdistanê ê li Ewropa we çawa dît di van? roj û pêvajoya ku derbas bû? Niha ê gelê Kurd wela yanî yanî helwestekî ku semkê serbilind dibe. Bi rastî wisa gavê ku yanî parçeyekî Kurdistanê beşekî gelê Kurd dikeve xeterê Kurd gişkî radibin ji bona wê û yekîtiya xwe wisa yekîtiya xwe ji bo parastinê wir didin xuyakirin. Em didîn vê care bi şeklekî bi şêwazekî daha xurttir hate çêkirin. Me dît ku gelê Kurd hemîçkî hem hem her her sê parçeyê Kurdistanê dîtir ne tenê Rojava û li dervayî Welat me dî gişkî li gel me ne. Eva hêzekî mezin da me û ez karim bêjim ev yanî ev helwesta gelê Kurd ewa hîşt ku raya giştî a cîhanê jî tê de guhertinek were çêkirin, zext were çêkirin ji bona ku ev şer were sekinandin û em bêjin ev gav werin avêtin. Yanî bandorek wenî mezin li ser wê hebû ji ber wê jî yanî tevayî kesên ku hîro dengê xwe bilind kirin, meş kirin Em ez wan spas dikim, silav dikim ji ber ku rolek werî mezin di vê pêvajoyê de hebû. Partiyên siyasî kurdî jî yanî vê demê bêdeng neman, wana jî yanî bi rastî xebatekî mezin kirin. Gelek yanî partiyên kurdî ê mezin çi li Başûrê Kurdistanê, berê ji vê jî min carekê got, çi em bêjin yanî lêderê wana, lêderê wa partiyana bê ew, ez naxwazim navan gişkî bêjim, gelek in. Hemî vê demê de her rojane li piş ew bûn, ya me re bûn. Rojane bi telefonan, piştgirî me re bûn. Wana jî rolekî xwe yê mezin bi hemî yanî qandî ji dest wan tê lîstin, yanî bi her kesî re axiftin. Bandorekî wan jî hate çêkirin. Him halê manewî de him jî halê madî de yanî destekekî wan î xurt hate çêkirin. Eva jî yanî hêz da me. Ez wana jî hemiyan bê ku ez navan tek tek bêjim ez ê ji wan hemiyan yanî spas dikim. Bi rastî ew e li derdorê va berxwedana ku vê dawî hatiye kirin berxwedana gelê Kurd. Yekîtiyekî Kurd ê gel jî û ê partiyên siyasî jî çêbû, ev jî cihê serbilindî ye. Niha pirsa dawî ez ê hema wilo bêjim, ez ê we û miletê Rojava bi tenê bihêlim. Yanî di vê demê de tişta ku hat kirin, me li kolana dît, tu ji hemî bajara bigire her kes vê gavê li ser piyan bû. Tu ji wan re çi dibêje di nava van rojên derbasbûyî de? Yanî ji 2011 û vir ve em û gelê Rojava hemî bi hev diran in. Bi rastî yanî taybet gelê Kurd yanî ê Rojava li hemî beşê wê çi li Efrîn dibe, çi li Kobanê dibe, çi li Cezîrê dibe, çi li Heleb dibe. Yanî texsîr nekirin. Ewna ji wekî hêzên me yê leşkerî her di cephê pêş de bûn. Wan jî qandî me ked dît, cefa dît û birîndar û şehîd dan, yanî bedel dan. Em hevdu re bûn, hevdu re dewam kir û ez hêvî dikim, ez bawer dikim em hevdu re ji bo roj em ê dewam bikin. Bi rixmê hemû tiştî. Me gelek yanî demên zehmet hevdu re derbas kirin. Destpêkê şoreşê de, di êrişên DAIŞ de, di êrişên dewleta Tirk ser va herêman de gelek derbas bû. Ev jî yek ji wan bû. Çêkirina ên ev jî demek zehmet ku me bi hev re derbas kir. Her tim jî em jê derketine. Yanî her çiqas me yanî zehmetî dîtî em jê derketine. Em me me derbas kirî û me dîsa careke dîn gavekî nû avêtî û anha jî dîsa em ê jê derkevin em ê bi hevdu re vê carê di têkoşîna me a siyasî de a bi destxistinê mafê gelê Kurd bi şêwazê ê siyasî bi şêwazê têkoşînê em ê dîsa bi hevdu re dewam bikin hetanî ku em mafê xwe dewam bikin. Em dizanin va tifaqa ku hatî kirin gelek kes jê nerazî ye. Hêviyên gelê me bi rastî gelek bilind bû. Em vê jî ê me jî bilind bû. Û em jî jê yanî ev ne tumuha me bû jî. Yanî ez jî nanikim bêjim wala me ştekî zehf baş kiriye. Lê belê em dibêjin kî di va şertên ha de ku ji bo va êrîşana em bisekînin di va yanî tiştê ku mumkîn ev bû ew jî me kir. Di vê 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 nuqteyê de em rehet in ku me pêşî êrîşekê girt û me bingehî yanî hinek Destkeftin, destkefta me hinek destkeft parastin û ser wê asî em dixwazin tewşinêk daha mestir hev re bidin meşandin. Em dizanin yanî gelê me yanî hemîşkî ne ji vê astê ne ew in yanî ne di ew de ne ne li gorî tumuhê wan in. Û sozê ku em bidin gelê xwe ku em vir û wa jî em bi hev re dewam bikin ji bo ku em wa tumuhana bi hev re em kanin pêk bînin. Lê belê ez dixwazim vê bêjim. Niha em dikevin têkoşînekî nû. Ev jî wekî berê ew pê gerek e. Yanî xebat pê gerek e, cesaret pê gerek e, kar pê gerek e. Bira gelê me ku koçber bûn vegerin cihê xwe. Taybet ez bo gelê Hesekê dibêjim. Ez zanim êdî cihê xwe dane. Em ez gelê Hesekê hinek ji wan yanî derketin. Wê yanî bi rehmî vegerin cihê xwe ji bo ku em tevşînekî mezin wir bidin meşandin. Wê derkê dîsa yanî hêzên me ewlekarî ê wê derkê hene. Berpirsyarê bajêr ê hêzê ewlekarî wê dîsa ê ê ê ku em bêlê bikin ew ê li wê derkê bine. Rêhedarê me li wê derkê hebine. Û netîce de dîsa ew bajarekî ku em çawa heta lê xwe derketin ew viroj lê xwe derketin. Yani gerek vegerin em ev dira yani wê tevşînê xwe wê derkê dewam bikin. Cihê dîtir jî hemî yani gelê me gerek bira rexnê xwe jî bike. Yani em dilê me jore vekiriye. Li heman demê jî gerek em dev ji tevşînê bernedin ji bo ku em kanibin wa destkeftana bi hevdira ê mayî biparêzin û ku em karin ev dest bigin hedefê xwe, hedefê ku em bi hevdira me dixwazin em bigin yek. Bi rastî me gelek şehîd dan. Gelek hevalê me hîn birîndar in, hevalê me gazî hene. Yani em bi wan ne mumkîn em bîr bikin. Em gî bi hevdira bûn. Yani destpêkê şoreşê heta roja îro hezara me şehîd dan. Hevalê me rêber şehîd ketin, hevalê me şervan şehîd ketin. Evana yani ji bo me tek ê bibin sebebê ku em têkoşîna xwe dewam bikin, ne ku em sist bin, em ê bêtir dewam bikin. Em şehîdan hemî bîr tînin. Yani ji birîndara re sa yani şifa dixwazin. Gelê me kedekî mezin da, em ji bo ku em wek kedê xwedî derkevin, em ê soz didin ku em ê têkoşîna xwe ji bo re daha xurtir. Di pêvajoyekî nuh de, bi şêwazekî nuh daha xurtir em ê dewam bikin. Em em ê bigin hedefekê. Bi rixmî hemî tiştî yanî em soz didin ku em ê vê têkoşînê dewam bikin û em gelê xwe jî gelê xwe jî dixwazin ku em bi rixmî hemî tiştî dîsa em bi hev re vê têkoşînê xurtir bikin ji bo ku em bigin hedefê.